Mijareke gelekî cuda heye. Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Dirbêsiyê ku bi sûcê destdirêjiya cinsî li ser jinekê li Almanya kiriye li Thüringen hatibû girtin. Lê piştî 5 salan bê sûc derdikeve û tê qerebokirin jî. Di sala 2017 de Beşîr Şêxê ku li dibistanê diçû kursa zimanê Almanî ji bo ku fêrî Almanî bibe, polîs di operasyonekê de davêjine ser mala wî, wî digirin, şeş mehan davêjine zindanê û ji her kesî tê qutkirin, ji hemû mafên xwe tê bêparkirin. Kesê ku lî gilî kirine jî wê wî bi destdirêjiya li ser jineke Alman tawanbar dikin, ew jî dibêje bê sûce tiştekî wiha nekiriye. Jina ku lê gilî kiriye jî piştre eşkere dibe ku nêzikî 30,000 euro wergirtiye, rast negotiye yanî tiştek pê nehatiye kirin. Piştî şeş mehan dadwer hakim wî bê sûc derdixe lê dozger li dijî wî derdikeve û mehkemekirina wî jî berdewam dike. Heşt salan dozger jê re zîndanê dixwaze. Beşîr Şêxê piştî 5 salan bê tewan û bê sûc derdikeve û bi 14,000 euro tê qerebûkirin. Beşîr Şêxê bi xwe li gel min e ji Almanya ji bajarê Zolingen li gel min e. Kak Beşîr tu bi xêr hatî. Xêra xwe te bê xweştir ezî bû mamoste. Sax bî. Çima ew sûc xistine stûyê te min ev meraq kir. Çima tu tawanbar çima tu girtin? Mamoste wallah em çûbûn kursa ziman me kursa ziman dixwend hebû ez û du hevalê xwe yek ji Iqlîmê Kurdistanê yê û yek jî ji Baştûn bû. Me xwest em herî medresa din bixwînin. Rabû maluma min a kursa ziman hevalê wê li Ostin dergihor dê şêf. Aha. Pêr şterî telefonî wî kir got sê xort ew ê ji cim me sê xort ew ê ji cim me rabin herin medresa din ez qebûl nakim. û ava nehatinê tê wan bitirsînê tê wan tehdîd bike ji wana ji cim me nerin. Çima gelek şîkayet li ser wê malimê hebûn. Yani wilo yeka unsurî bû dijî ecaniba yani dijî laciba. Hasil bû sid şêfê Ostender şand bû me hersiya. Em hersê xort em çûn cim şêfê Ostender. Rabû şêfê Ostender hevalê me her du tehdîd kirin. Bo hûn herin medresa din em ê îqama we jo bistînin em ê we vegerîn welatê we û îqama we herkê saleke. Û rabû li min Çi problem navbera we û şêfê Ausländeramt de hebû yanî daîreya biyaniyan? Çima ew qas rikê xwe xistine we? Problem tune bû. Ti problem tune bû mamoste hîç. Ne me nas dikin ne ew me nas dikin û Ostender li bajarekî dûrê me ye. Wan şandû me em çûn. Aha. Ê rabû ji mir ji got girtê jî bineqil li medresa din em ê îqama te ji te bistînin rabû ê tercûman jê re got got ava hanê sê sal îqama wî tu nikari jê bistînî. Ê ewa hanê zora wî çû got ez nikarim got kanî ozbayza xwe bidime. Min got ji bo çi got bes ez ê lê binerim bê ka çend sal cim te yê. Wela min jî rabû ozbayza xwe dayê rasem ket melefê min komputer vekir û tiştî di melefê min dinivîsand. Wexta nivîsand ê tercûman tirsiya. Rabû min got çi di melefê min dinivîsînê got ez newêrim biştexilim. Min got tu çima newêrî biştexilî ka çi dinivîsînê eva hanê çi di melefê min dinivîsînê. Elhasil di melefê min dinivîsînê Alman iktisad kiriye. Biborîne. Û adresa min Di melefê te de neqilan danî bajarê. Di melefê te de ew muwezefê ew karmendê Ausländeramt daîreya biyaniyan dinivîsîne ku te destdirêjî li ser jineke Alman kiriye. Ser sê heban. Li ser sê heban. Xota teyî derew derket jarê li wê dikê niyabê li amê xwestin veşêrin. Xwestin veşêrin. Wan gotibû sê pîrek derewa kiribûn. Rabû piştî wê derket gi derewê rabû çûn pîrekek ayê ew bi xwe di cemarik de muwezif e. Li gor şahid yanî şahidê hazir bûn û ji wê pîrekê gotibûn tê bêje û Beşîr me iqtisad kiriyê û em ê ji te rabin muhamiyekê bînin û em ê 3000 de. Û rabû ew pîreka hanê dewr me silan. Û were û ez ez wê nas nakim me nedîtî. Înternet tune. Ev mijareke bi rastî girîng e. Ez hez dikim bi te re vê meselê munaqişe bikim lê înterneta te tê qutkirin. Me niha dokument derxist. Ku mehkemê 14,000 euro qerebû kirine, tawîd kirine, bê sûc derketiye. Dengê min tê te kekê Beşîr? İnternet qut. Şans xerabe. Beşîr Şêxê ji Zolingenê li gel min bû ku piştî 5 salan belê ev dîsa tînim bîra we ev camêra xelkê Dirbêsiyê ye li Almanya dimîne ev jî dokumentên ku hatiye yanî beraeta wî çêbûye ku tu sûc nekiriye dibêjin jin sê jinên Alman iqtisab kirine Di dosya wî de di kompîterê de ev sûc avêtine stûyê wî yanî ev dibêje muwezefê muwezefê Ausländeramt Ausländeramt yanî daîreya biyaniyan çêbû ka bînin zehmet nebe. Dengê min dibîsê birayê Beşîr. Mamosta dengê de tê min. Heyfe qut dibe. Da ka bi kurtî hema ji min re kin kin bibêje ew jina ku dibêjin te ew îxtîsab kiriye deqakê. Ew jina ku dibêjin te ew îxtîsab kiriye. Te hiç berê dîtibû. Te tu deran ew dîtiye. Na mamoste mamoste min wê nedîtibû. Na mamoste ez wê nas nakim û min wê nedîtiye. Dawî deroçîn derket reîsa textora got ev pîreka hanê ne keskî destê xwe daye û ne keskî wê tecawiz kiriye. Derew derket û rabû mehkemê min beraet derxist û got em ê tawîda te bidin te a me te xist hepsê û Xwedê berî heft roja tawîd ji min şandin û qediye girtin û ez min got qediye nagirim vana derûn min kirin û tehdil min kirine ez ê dawakê li wan rakim. Aha. Û bi rastî vana pir tehdil min kirin. Tê 14,000 te dibêjî ne bes e yanî tê hîn tawîdatê çi bixwazî? Mamoste ne te'da teamla unsurî bi mir kirin û me îttihad kirin, tezîb dan me û pêşe sal navê min xera kirin û navê min teşwîh kirin û yanî heyata min xera kirin. Ne carekê û du cara ev filma çêkirin. Her qadî digot eva berî ê min dişandin mersalek din çêdikirin. Piştî wê xwestin gi min îxtiyal bikin û kursiya min fecirandin. Xwestin xwe ji min xelas kirin. Qediya siyasî ye, qediya pir mezin e. Kursiya çi fecirandin? Kursiya çi Ez ez li bajarê xwe kursiyek me hebû ez ser rûdniştim li ber cineyna xwe min cineyna çûçik çêkiribû hedîqa çûçik rabû ew kursiya hanê fecirandin. Çima kîne vana kîne kîne Beşîr. Ê wallah mamoste mamoste min danî cihetek mechûl û ve min ji niyabê li Amir got û min ji niyabê li Amir got û min li min li cem Reîsa Qadiya got û muhamiyê min got lazim tu vî tiştê ji keskê re qal neke min got naa vana xwestin min bikujin û mesele siyasî ye û 15 roja jî muzahare dijî min çêkirin. Min fêm nekir mesele çima siyasî ye yanî Cihetek siyasî ket meselê. Kurdin, Almanin, Erebin, Tirkin kî ne? Na na ciheta siyasî Hizba Bedîl a Elman a dijî lace a. Hizba Bedîl 15 roja muzahare çêkirin û ji xwe re têkevin perleman kirin hemlê întîxabî ye yanî û xistin Google merselamê û xistin YouTubeê û xistin cerîda jî piştî derket û mersele derewê ji cerîda û Google kişandin û rabû min ji wan got madam we navê min te'del min kiriye û we tesîr li min kiriye ez ê dawakê li we rakim û piştî wê îcarê muhamiyê me ji xwe re birin. Tê me muhamî tewkîl kirin rabû wan perê zêde da muhamî Şivana ku muhamî alî wan bike dijî me. Wan şoyê du sala sê sala jî min tezîb dikin û te'dêl min dikin muhamiyê min dijî min in. Min birra wan da û dawiyê ez qediyê re bihîm li halê xwe bê muhamî. Min zora wan bir û min qediyê stend lê ino delîlên li cem me hene ku ez wan îdane bikim. Çawa inwanê me hat guherandin. Çawa ev tometana xistin melefê me, xistin akta me û şahidê me hene Û delîlê min kîtabeten û şahid hen li ber çavê me. Baş e, ew jina ku, ew jina ku tu dibêjî pere dane wê ji bo ku îfadê li ser te bide yan jî ji bo ku te sûcdar bike bibêje te ew îxtîsab kiriye. Ew li ku derê ew jina? Ew jinek jêr gotibûn tê bêje eva me îxtîsab kiriye em ê muhamik ji te bîn em ê 30,000 euro tawîl bidin. Ê paşê keçik derûçîn derket, textora xwe tawê keşif kir û textora lê nerî gi derket ki keskî destê xwe nedayê. Ê başe we dawel dijî wê venekir. We dawel dijî we dawel dijî wê jî venekir. Ew jî sûc ew jî sûcdar e. Ê na mamoste ma mamoste ne alî wê kirin, unsuriyet çêkirin, ferqîq çêkirin. Ew a qadiya mezin alî wê kir, bes dawî peyva dawî je got got qîza min Te'dil te hatî bes ne ev camêr ev xortê hanê. Îşî wî tişkî tune ye ev însanek berî min got naa keskî destê xwe nedayê pîrekê û pîrek mumessil e. Û ez ê dawakê li we rakim. Ji a Qadîr û ji a ji ê Muhamîr min got ez dawakê li we rakim. Belê. Û rabû piştî wê piştî wê qaxetê min nedan min. Ev salek. Qaxetê min lazim berî salekê dabane min û tawîdan berî salekê dabane min. Qaxeta min nedan min xwestin ez tenazul bikim. Û min tenazul nekir. Ille berî deh roja wexta înqîlabî girtin qaxeta min şandin û perê min şandin. Wan qaxetê min zeft kiribû nedan min. Digot ille tê tenazul bike. Gelekî spas Beşîr. Ser çavên mamoste. Ji internet tê internet tê mixabin tenê deng tê ji Almanya ji bajarê Zolingen.